General Îsa Nûrî Paşa di sala 1893 de li bajarê Bitlîsê tê dinê. Dibistana destpêkê li Bitlîsê dixwînî. Piştre diçe Ezircanê, ji wir jî diçe Stenbolê. Li Stenbolê xwendina xwe didomînî. General Îsa Nûrî Paşa bi erk û wezîfa teymentiyê di nav artêşa Osmanî de li Arnawut, Erebîstan, Yemen û li aliyê bakur li Eziromê û li Gurcistanê dijî Rûsan di nava berpirsyarên leşkerî de cî digre. General Îsa Nûrî Paşa piştî Cenga Cîhanê ya Yekemîn diçe Stenbolê û li wir têkiliyan bi Komela Tealî Kurdistan re datînî. Xebata xwe ji bona gelê Kurdistanê didomîne. General Îsa Nûrî Paşa di eniya şer de li dijî hêrişan bi mêrxasî şer dike. Di nav berpirsyaran de cîh digre. Di bin seroketiya wî de pêwendî bi artêşa Sor a Rûs re tê danîn. Piştre piştî Cenga Cîhanê li Beyazîdê berpirsyariyê heldigrî. Li Beyazîdê têkiliyên xwe bi êl û eşîrê Kurdan re çêdike li dijî sazûmana navendî disekinî. Ji nava artêşa gelek heval û hogirên xwe bervî xwe dikişînî. Li Elkê yanê Beytûşebab li dijî Osmaniyan serhildanê pêk tînî. Mixabin ev serhildana bi ser nakevî. General Îhsan Nûrî Paşa ji wir derbazî Başûr, ji wir jî diçe Rohelata Kurdistanê herêma Şengalê. Serbazê Îngilîzan bi riya Sediq Paşayê Qadirî agahdariyekî ji Nûrî Paşa re dişîne. Bang li wî dike ku di nava refên hêza leşkerî de erk û wezîfan hilgire. General Îhsan Nûrî Paşa bersîva Îngilîzan wisa dide, Ez ji bo Kurdistanekî serbixwe dixebitim. Ez di bin destê Îngilîzan de namînim û li gel Iraqê kar nakim, xebat nakim. General Îsa Nûrî Paşa bi Rasim Beg û Tewfûk Cemîl Beg re derbazî Rohilata Kurdistanê dibe. Di wê demê de xebera serhildana Şêx Seîd distînî. Diçe cem serokê eşîra Mîlan Osman. Li wir xeberekî xemgîn distîne û dibihîsî. Dibihîsî ku serhildan şikestiye. Serokê serhildanê Şêx Seîd esîr ketiye destê dijmin. Bi vê xebera xemgîn General Îhsan Nûrî Paşa riya xwe diguhere û diçe Şemzînan cem Seyîd Tahayê Şemzînî. Di wê demê de êrişên mêtingerên Tirk li ser Şemzînan zêde dibin. Ji ber wan hêrişan daxwaz dike ku derbazî Îranê bibe. Dema ku derbaz dibe ji aliyê leşkerê Fariz ve tê girtin. Wî koçberî Zencenan dikin. Ew li wir diçe bajarê Xoyê. General Îhsan Nûrî Paşa li Xoyê bi biryara Komela Xwebûn yanê Serbixwe bi 20 hevalên xwe re derbazî Bakurê Kurdistanê dibe û dixweze li seranserên Kurdistanê dest bi şerê çekdarî bike. Bi hevalên xwe re diçe Erziromê û li wir dest bi tekoşîna çekdarî dike. Piştî demekî diçe Çiyayê Agirî û di bin seroketiya xwe de serhildana Agirî dide meşandin. Armanca General Îhsan Nûrî Paşa ew bû ku ji Agirî dest pê bike û li seranserên Kurdistanê wê serhildanê belav bike û tovê wê bireşîne. Bi wî awayî hêvî dikir ku Kurdistanê ji bin destê dagirkeran derxîne, ji bin nîrê zordaran rizgar û xilas bike. Mêrxasê Kurd General Îhsan Nûrî Paşa li Çiyayê Agirî mîna volkan û bahozê serê xwe hildide. Di nava êl û eşîrên Kurdan de hevalbendî, rêxistin li dar dixe. Bi vî awayî êrişên bi hêz û xurt ser dagirkeran radibe. Gelek herêmên girêdahî Çiyayê Agirî dest xwe vatînî. Di vî şerî de pir caran hêrişên mêtingeran tên şikandin. Dijmin bi artêşa xwe li hember serhildana Kurdan nikare bisekine. Vê carê dijmin berê xwe dide gelê sivîl yê bêçek, gundan, navçan, bajaran, zozanan, çiyan. Bi çekên giran bomban dike. Bi sedan gundan kambax dike, bi hezaran belengazên Kurd dikuje û di komqirkirinan de derbas dike. Mêtinger bi hovîtiyê ji sernakevin, dixweze bi bi fen û dûbaran hinek daxwazên Îsa Nûrî Paşa yên kesanî bipejirînin û bi wî awahî serhildanê bê rêber bihêlin. Li aliyê din jî hinek eşîrên Kurdan bixapînî, ji serhildanê dûr bixînî û ji dijî wê bi kar bînî bide rawestandin. Dijmin hinek kesan, êl û eşîran bi hinek tiştên sivik û erzan dixapînî. Wan ji serhildanê dûr dixîne. Lê belê dijminê netewa Kurd, serkêşên wan, nikarin General Îhsan Nûrî Paşa bixapînin. General Îhsan Nûrî Paşa hemû daxwez û pêşniyarên wan li wan vedigerîne û xwe ji bo doza gelê Kurd amade dike, serhildanê hêztir dike û ferehtir dike. Dijmin ji gelek gundan derdixîne. Ala kesk û sor û zer li çiyayê Agirî bilind dike. Piştî van serkeftinan dijmin har û dîn dibe. Bi rejima Îranê re têkiliyan datîne. Alîkariyê ji wan distîne. Ji durûtiya Sovyetê jî gelekî feyde dibîne. Ji hinek kes û êlên Kurdan jî hevkariyê distîne û bi hovîtîkî mezin diçe ser şervan û gundiyan. Mixabin, carekî din gelê Kurd di komqirkirina de derbas dibî, piştî nehe mehan serhildana Çiyayê Agirî tê şikandin. Piştî şikandina serhildanê Îhsan Nûrî Paşa diçe Îranê. Li Îranê pir û zor û astengiyan dikişîne. Geh li gundan geh jî li bajaran di bin çavan de dimîne. Nahêlin ew bi kesên din re têkîlan çêbike. Mala wî herdem di bin kontrolê de dimîne. Lê belê di nav vê zilm û zorê de jî dîsa Îhsan Nûrî Paşa bêkar nasekine. Lêkolînan li ser dîroka Kurdan çêdike. Pirtoka Koka Kurdan, bîranîna xwe û pirtoka Serhildana Çiyayê Agirî dinivîsîne. Tirk ji hebûna Îhsan Nûrî Paşa ditirsin û ji rejima Îranê daxwazî dikin ku wî bigirin. Îran li ser daxwaza Tirkan wî digre û dixe zîndanê. Îhsan Nûrî Paşayê Paşa di zîndanê de tu caran ji armanca xwe dûr nakevî. Zilm û zor, tadayî û hovîtiya neyaran wî ranawestînî. Êdî Îhsan Nûrî Paşa gelek sal derbas kirîbûn. Kal bûbû, lê belê ji jînbûn û baweriya xwe tiştekî xwe wenda nekiribû. Bejna wî du metre bû, rawestandin û sekinandin nizanîbû, her dem li dijî neyaran li firsend û fesalan digeriya. Piştî gelek peymanên navnetewî di navbera ûn û ser li Îranê Îhsan Nûrî Paşa hat berdandin. Her dem ji bona wan tirs bû hebûna wî. Ew ji ber çavê wan tim bû xof. Nedixwestin Îhsan Nûrî Paşa bibînî li qadê. Pêwîst e helînin. Di hejdê Adarê de sala 1076an de bi motorsîkletê lê didan. Lêdan birîndar kirin. Mêrxasê Kurd birîndar dikeve, hefteyekî di nexweşxanê de li dijî mirinê li ber xwe dide. Hezar mixabin. Di 25ê Adarê sala 1976an de sahat şeşê beyanê de çavê xwe cara dawiyê dide hev û diçe ser dirovaniya xwe. Bi wî awayî ji gelê Kurd dûr dikevî, lê belê dîrokekî ji gelê Kurd re dihêlî. Welatparêzên Kurd di bin zordariya Sawaka Îranê de cenaze û cendegê wî di goristana Behşetî Zehra de vedişêrin. Cihê gora wî şehîdê nemir li nehe xet 58 hejmar 12 ye. Îhsan Nûrî Paşa piştî şikandina vê serhildana û gihîşt vê baweriyê ev gotinana û daxwaza vî tişta di van çend gotinan de komî serhev kir. Got, Ger Kurd ji dil da şer bikin, xiyanetiyê li hev nekin, ji dijminê xwe re alîkariyê nekin, tu caran pişta wan nayê erdê.